Guhdarên hêja û delal ji Hêvî FM silav û rêz. Ez Şînda Selah bi we re me di xelekeke nû de ji koşeya zanyariyên veşartî. Guhdarê me, xeleka me ye îro wê li ser mizgefta mezin bi ya li bajarê Amûdê. Ji bo çi dihat naskirin bi navê Camiya Mezin û gelo ev camiya hanê cihê li mêjê tenê bû yan na, ji bo zanyariyên bêhtir wê bi me re be birêz Mele Se'deddîn Seyda. Tu bi xêrê hatî Seyda? Ez çava gelekî bi xêr selamet. Belê dikar ji min ser mizgefta mezin bişte? Camiya mezin tarîxa avakirina wê ewil nexwanî ya lê beriya 126 sala bûyî kirine kevir. Birahîm Axayê Deqorî û ser Mêrdînê anînê û bi kevira ava kirine. Beriya 1935 de bavê me rabû mezin kir. Mezin kir kir 25 metre di 11 metre de û bilindbûna wê 6 metre. Dar bûn û pûş bû û her sal seyandin, lov dikirin. Rabû sala 1969 de rabû ew camî xera kir û rabû bi bloka û bi çemeto ava kir. Bi çemeto li stûn jêr danîn û avak dîwarê bi kevira avak dîwarê wê 50 santîmî pehn. Û pişt 10 sala rabû me mezin kir. Ji alî paş ve hinekî me milheq jê çêkirin. Sala 978 de me rabû minare ava kir. Minare minare bilbûna wê 35 metre. Biston çemet ji jêr hetanî jor. Ne blokayî. Hanê ji bo mêjê tenê bû wele li wê dekê zaroka ders li wir nedistendin belê. Camî hebû û hicre jî hebû. Hicre yani medrese hebû. Medrese feqet dixwend ilmê şerîat û ilmê erebî û ilmê mentiqê dixwendin. Dixwendin 10 sala dixwendin hetanî digiha camia. Tolabê me ji vir diçûn ezherî ezherî qebûl dikirin. Çûn camiatê meselen Şamê ê şer'î qebûl dikirin. Feqê me hebûn, tilabê me hebûn, 25 bû heta şî hebûn. Du medrese hebûn, yek li vir, yek li Camiya Henefiya. Du medrese hebûn. Ev medrese dewam kirin heta 1967. Heta 967 piştî ev medresê şer'î çêbûn, nema xelkê ixbar kir li ser şehadê me ne muteber bû li cem hikûmetê. Medresê ehlî bûn. Tulabê me nemane. Piştî wî qasî me xwest ke em mehedekê çê bike. Mehek şer'î ruxsatê biçin ji hikûmetê, hikûmetê ruxsat neda me. Me çar hewş qubleyê camiyê kirin ji bo xatirê medresê. Em medresê çê bû neda me. Me rabû li ser camî 1995 me mehed tehfîz Quran me çê kir. Me ruxsat pêsan anha jî tulabê me hene 180 talib tên me camiyê dixwînin, Quranê wan dielîmînin û destpêjê wan dielîmînin, adabê îctîmaî wan dielîmînin, ehtirama dê bavê xwe bikin, ehtirama ê mezinê xwe bikin, li piçûkê xwe çê nekin, tiştê xelkê xera nekin û tiştek dît heywana eziyetê nedin wan zaroka we dielîn adabê îctîmaî. Ev tişta dewam dike heta niha 10 muderris me ji wan girtinê, neh muderris û azinek. Û maaşê wan em didin wan mehê 10,000 wereqe em didin wan. Berê 6,000 bû, bû 8,000 bû 10,000 em didin wan. Heta niha jî ev medrese û navê wê berê Mescid-i Teqwa bû. Navê wê berê Mescid Teqwa bû. Kevirek heyî biçûk e. Wextê Birahîm Axa ava kirî nivîsandî ev şer beyt ser nivîsandî. Mescid-i Teqwa ala teqwa leqed ussisel bunyanu minna lirrida. Tarîxa wê 1310 ê hicrî yê. Ana 1436 ê hicrî ne. Ew ji ber çi we kir navê camiya mezin çima? Camiya mezin ji gişa mezin bû. Ez ber wî qasî camiya mezin bû. Ew camiya yekem bû li Amûdê ne camiya mezin? E walla berê yekem bû bes yek di jî ava kirin. Bi du wê de ava kirin. Bi du wê de tarîxa her du jî ne malûm e. Tarîxa îbtîdaa ku hatine ava kirin bes alimekî ji Bexdê hatî çûyê Stenbolê. Jê bêjin Doktor Alûsî. Jê bêjin Alûsî mufesirê rihela xwe ji Bexdê çû dibêje ez sala beriya 106 salî hatiye li Amûdê şevekê mayê gotiye ez şevekê bûme mêvanê îmamê wê îmamê navê ku Belişêmanê û wê şaxê dibêje beriya 6 salî gotiye bi teqdîr dikir heftê mal tê hene û ev ev tarîxa wê ye. Belê spas ji bo te. Em gelekî şukrê we dikin. Em şukrê we dikin ku ev tiştaya hatî welatê me çêbûye û tê dipirsê li ser welatê xwe dipirsê û ser tarîxa welatê xwe dipirsê, ser tarîxa camiya dipirsê, ser tarîxa avakirinê dipirsê, ser tarîxa miletê xwe dipirsê bi gelekî kêfxweş dibin em şukrê pir spas dikin ji we re. Guhdarên hêja û delal em gihan dawiya xeleka xwe ye îro ji goşeya zanyariyên veşartî ta xelekeke nû hûn bimînê xweşiyê de.